Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûre-i Nîsa ayeta 52ya. Me di ayeta 51î de got, Tu nanêrî bal wan kesê ku ji wan ra nesîbek ji kitabê hatiye dayin îmanê tînin bi pûta, bi taxûta û Ew dibêjin van muşrika ji muslimana hîdayetlîtir in, rêya wan daha rastir e. A Xweda dibêje ûlaîke, a ew kes, a evê ku awa dikin, berê derbas bi wê ayetê de, ellezîne le'anehumullahu, a ew kesê ku Xwedê le'netê li wan aniye. We men yel'anillahu, kesê ku Xweda le'netê lê bîne, felen tecide lehu nesîra, Tu asla alîkarekî jê re peyder nakî. Em lehum nesîbun minel mulkî, Em lehum nesîbun minel mulkî, Qey ji wan re parekî ji mal û mulkiyetê hebe, feîzen o zeman la yutûnen nase neqîra, ew bi qederê neqîrekî jî nadin însana. Neqîr yanî ew tiştê bêqîmet dibe bi wê manê be jî. Neqîr dibe ku mana ew. Yanî benikekî ziravik heye wisa weka têleka ziravik ku xurmê meriv jê dike di kêleka xurmê de. Yanî neqîr jî weka fetîlê yanî wisa tiştekî ziravik e. Yanî Xweda dibê a ew bi qasî wî jî nadin însana. Yanî tu tiştekî nadin însana. Eger ku mal û milkekî ji wan re hatibiye dan ewan tu tiştekî jê neda însana ewqa însanê cimrî, ewqa însanê teme û pîs in. Em yehsudûne nase ala ma atahum Allahu, qey ew hesedê dikin ji însana yanî ji pêxember û eshabiyê wî, ala ma atahum Allahu min fedlî, ji li ser vê dana Xwedê ku fedla xwe daye wan, ji wan re wehyî tê û roj bi roj zafer û û dawa Îslamê pêş va diçe û halê misilmana xweş dibe, qey ji viya hesedê dikin. Feqet. Yanî çima ji pêxember hesedê dikin kî? Pêxember dibê, Xweda dibêje, Feqet ateyna ale Îbrahîme el-kîtabe wel-hîkmete. Muheqeq me daye ale Îbrahîm kîtab û hîkmetê, me daye wan berê jî me dabû wan. Ê ev ya jî ji zurriyeta Îbrahîm e. Yanî ku ji bav û kalê wî re kîtab û hîkmet hatibe danê, ji wî re jî were danê, çima ji we re ecêb tê? Bila ji we re ecêb neyê. Ve ateynahum mulken azîma. Me dabû Îbrahîm û alê wî milkiyetekî mezin me dabû wan, wekî milkiyeta Suleyman, wekî eva Yûsuf û wesaîren ji alê Îbrahîm tev bi Xweda vê me dabû wan. Femînhum men amene bîhî, Femînhum dibe ku em bên ji alê Îbrahîm hinka îmanê bi Îbrahîm aniye û wemînhum men kefere, wemînhum men sedde anhu hinka jî jê rûyê xwe fetandiye û dibe ku em bêjin, Feminhum ji van ehlê kîtaba ku me berê derbas kir, hinek ji wan îmanê bi Îbrahîm û vê mesela wî behsa wî îmanê anîne û wemin men sedde anhu hinek jî qebûl nakin ji xwe vê vê tiştî. Ve kefa bi cehenneme seîra av ya ev ya kafî ye ji wan re ji cehennemê re jiyet gune ve ku agir bi wan keve ku bikevin agirê cehennemê ev ya bes e ji wan re. Innellezîne keferû bi ayatîna, a ew evê ku kafir in bi ayetê me, înkara ayetê me dike, sewfe nuslîhim nara, ji niha û pê ve em ê wan bavêjin agirekî, kullema nadicet culûduhum, çiqas were xorê çermê wan bişewite û bipije, bihellise, bimelise were xorê, a nadicet culûduhum beddelnahum culûden xeyreha, em degiş dikin bi çermekî ji xeyrî wî çermî. Yanê aslında ew çerm nû dibe kendîlînden xwe nû dike. Liyezûqul ezabe ji bona ku ezabê Xweda te'm bikin. Înnellahe kane ezîzen hekîma muheqeq Xwedayê Tealayê her xalib e û hekîm e her tiştî bi zanîn li cî wî de datîne. Wel ev behsa kafira û ehlê kîtaba vana piştî ku tevî kir Rebbê alemê. Îja behsa mumina dike, Wellezîne amenû we emilu's-salîhatî, Ew kesê ku îmanê tînin û emelê salih dikin, senudxiluhum, em ê wan daxil bikin, cennatîn tecrî mîn tehtîha l-enharu, em ê wan daxilî hinek cenneta bikin, ew sîfetê wan cenneta ji ku tecrî mîn tehtîha l-enharu, ku çem di binê wan cenneta da, binê darê wan cenneta da çem diherikin, xalîdîne fîha ebeda. Ew ê daîmî li wê cenet de bin ebedîyen heta bi heta qet jê dernayên ji xwe. Lehum fîha ezwacun di wan cenet de ji wan re hinek hinek zewc hene yanî eger mêr dibin pîrek ji wan re hene pîrek bi mêr ji wan re hene ezwacun a mutehheretun ezwacun mutehheretun hinkî pîrekê ku tahir in hem ji heyda hem ji nîfasa hem ji necasetê hem ji Qirêja vê dinyayê ji exlaqê nebaşê pîsê vê dinyayê ji her tiştê nebaşê ku pîrek li vê dinyayê di wan de hene ev ê cennetê ji van tişta tev tahir in. Wenudxiluhum zillen zelîla Em ê wan têkin binê siyeka ku siye yanê siyeka ku siye çawa? Yanê siyeka ku wisa qet'î û esla tesîra tavê lê nake. Şana mev diçe binê hinkî darê gur. Darê wisa ku di hev de six in, qet tesîra tavê çiqas tav tûj be jî tesîra tavê ji ber ku wê zila wê siyahanê siyeka tam siye yanî tam siye qet tesîra tavê lê nake. A Xaliqê alemê jî dibêje em ê siyeka ku tam siye yanî çawa dareka di hev de derbasbûyî qet tesîra tavê lê nake a Xaliqê alemê dibêje em ê wan jî Têkin binê siyeke wisa ku ne tesîra tavê, ne a sermayê, ne a tiştekî lê nake. Înnallahe ye'murukum en tu'eddul emanati ila ehliha. Xwedayê Teala dibê emrê we dike, emrê we dike en tu'eddul emanati. Win eda bikin emaneta win bidin ila ehliha bidin xweyê wan. Emanetkî li ba we hebe, hûn wî emanet teslîmî ehlî wî bikin, xwe yî bikin. Hûn bi emanetê re xiyanetê nekin, hûn li wî emanetê asê nebin. We îza hekem a ev vê ayeta hanê jî vê ayeta hanê jî dibên li ser ku Pêxember aleyhîsselam roja fetha Mekkê çiye Mekkê çiye ber derê Kabê ev Usman binû Usman bin Talhe ye, Usman bin Mez'ûn e. Tam Usman e navî ya ma tam eşîra wî nayê bîra min. Ew ji Qureyşî ye. Kilît bi wan re bûye ji berê de. Ji wextê Haşim wan de evana dergevanê Ke'bê bûne. Kilît pê re bûye. Derê Ke'bê radide diçe ser serê Ke'bê û divê ez nadim. Peyamber selam dibê were xorê tê xorê jî dibê kilîtê bide min ez dikim ez hem Ke'bê dalmêş kim nade. Îndî Hezretî Elî milî bad de û kilîtê jê distîne. Peyamber selam diçe ew û Hezretî Bîlal di zikê Ke'bê de bi hev re li mêj dikin. Îja piştî viya ev Hezretî piştî ku li mêj dike Hezretî Ebbas ji Peyamber selam dibêje dibê hem kilîtê bidê ki ya Resûlullah hem jî avdana heciya jî bira teslîmî Usman wan be ji bav û kalê wan de bi wan re bira bi wan re be. Peyamber selam Yanî ew ka Hezretî Ebbas wisa ew dêle û di pey de di pey de ayet nazil dibe dibê emaneta bidin ehlê wan yanî kilîtê tisa teslîm bikinê kê ev ya Hezretî Elî kilîtê dibe wextê dibe teslîm dike kê jê re dibêje ev ya ev ya wiha divê Divê te destê min bada te bi zorê ji min stand eziyetê li min kir tu ana jî îja tey şefeqetê dikî. Divê wela Hezretî Elî dibêje wela Xweda ayetê nazil kiriye di heqê te de loma min aniye daye te. A ayeta ku nazil jî bûye vê aye. Wextê wisa dibêje ev ya dibêje eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah lê pir tesîr dike. Û ew jî misilman dibe. We îza hekemtum, Xwedayê Teala dibêje emir dike yanî we îza hekemtum beyne nasî en tehkûmû bil edlî. Wextê hûn nava însanan de hukm bikin hûn bi edaletê hukm bikin. Înnellahe muheqeq Xwedayê Teala ye ni'imma ye'îzûkum bihî. Yanî ni'me ma ye'îzûkum bihî huwe. A en qenc ew tiştê ku Xwedayê Teala pê wehz û nesîhet li we dike ew e. Yanî ku hûn çi bikin hûn emaneta bidin ehlê wan û hûn nava însanan de bi edaletê hukm bikin. En qenc nesîhet a ev e ku Xweda li we dike. Înnellahe kane semî'en besîra, Muheqeq Xwedayê Teala ye ku se'e dike û Xwedayê Teala ye ku her tiştî dibîne. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, etî'ullahe we etî'urresûle, Îta'a Xweda bikin û îta'a Resûlê Xweda bikin, we ûlil emrî û îta'a ûlil emra bikin, ew jî ûlil emrî mînkum, ku ûlil emrê ji we bin, ew jî misilman bin. Ew jî misilman bin û. Ew ulil emr di îtaa Xweda û Resûlê Xweda de bin, lazim e hûn jî îtaa wan bikin. Fe în tenaze'tum, win û van amirê xwe we nîzaê kir di fî şeyîn di tiştekî de, fereddûhû, ya nîzaekî di navbeyna we bi xwe bi xwe de çêbû, fereddûhû îlellahî we resûlî. Win redda wê meselê bikin bal Xweda û Resûlê Xweda ba. Herin li gotina Xweda binêrin, li gotina Resûlê Xweda binêrin ka di heqê wî de çi dibêje, win jî li wê gorê hereket bikin. Evet. În kuntum tu'minûne billâhi vel yewmil âxir. Eger ku hûn îmanê bi Xweda û Resûlê Xweda tînin, wextê ku meseleka we çêbû, hûn ê çawa bikin? Hûn ê reddayê bikin bal Xweda û Resûlê Xweda va, Zalike xeyrun, a ew ji we re xêr xêr e û we ehsenu te'wîla, en te'wîl û me'na qenc jî ji we re ew e.